Di demekê de çendîn hêz bi çekên giran amadekariyên xwe dikin ji bo pişikdarîkirin di operasyona kontrolkirina Mîsil de. Çendîn sazî û rêkxistin û vekoler û mamostayên zanîngehên ser bi parêzgeha Mîsil ve konferansek encam da û behsê rolê komelgeha sivîl kirin bo piştî azadkirinê. Serokê Rêkxirawa Netewên Êkgirtî li parêzgeha Mîsil diyar kir, Netewên Êkgirtî gelek rol ê xistiye li ser rexê mirovayetiyê û bi taybetî awareyan û digel hikûmeta navend û hikûmeta Herêma Kurdistanê hevbendî kiriye heta ku aware bi selametî li parêzgeha Mîsil derbikevin û di kempan de jî di selamet bin. أن يلتقي بها باحثي ومثقفي نينوى للمرة الأولى هنا في إقليم كردستان. Armanca me ew e ku behs li piştî kontrolkirina Mîsil bikin ku jîngeheka dirust çêbikin da ku xelk di aramiyê de bijîtin û herwesa her kesek bo ser kar û erkê xwe biçîtin. أن تنفذ مستقبلا ومباشرة فيما بعد التحرير. Digel hatina çekdarên DAIŞ bo parêzgeha Mîsil, bi hezarehan kesan hatine kuştin û diyar neman û zêdetir ji 800,000 kesan jî aware bûn. Parêzerek diyar diketin, di êrişên xwe de bo Iraqê çekdarên DAIŞ zêdetirîn jin û zarok kirîne qurbanî. توقعت کن نفس مأساتي بكرر جارك دي بني چاوا شنگال هات هكا حكومة عراقي رانا بسرخوا وجيشكي نظامي مسلح كار ناكر دا حماية فانجن كوزار وابكا وخدمات جيرة تقديمك وأمن وأمان تقديمك باعتبار أو حكومة مسؤولة حسب قوانينها ودستورها مسؤولية كاملة أمن وأمان بوفرينج مواطنة هموارة. Çekdarên DAIŞ li dehê Huzeyrana sala 2014 parêzgeha Mîsil kontrol kirin. Berpirsên hikûmeta Iraq û hevpeymanan jî radigihînin ku amadekarî bo operasyona kontrolkirina bajarê Mîsil temam bûne ku zêdetir ji du salan li bin destên çekdarên DAIŞ e. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.